پشتی ئامادەکردن و لڤ و تەڤگەرە هێزên rejima Sûriye û milîsên bi ser ve ji aliyekî ve çekdarên li Idlibê dimînin ji aliyekî din ve bo şerekî çaverêkirî metirsî ji encamên karasatekê li ser sivîlan li Idliba Sûrî tê pêşbînî kirin. Derbarê wî şerî jî gelek bang û helwestên herêmî û navdewletî têne der. Herî dawiyê jî Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çavîşoğlu ragihand ku Tirkiye di peywendiyên xwe de li gel Rûsya û Îranê derbarê rewşa Idlibê berdewam e û gotî ku ew peywendiyên xwe ji bo piştevaniya proseya Asîtanayê li Idlibê berdewam dikin. Derbarê seredana şandiyê taybet yê Wezareta Derveyê Amerîka bo karûbarên Sûriyê James Jeffrey ku biryara îro werekirin, Oğlu tekez kir ku dê mijara piştevaniya Amerîka bo çekdarên ser pêdê ve jî were gengeşekirin. Ji aliyê xwe ve Welîd el-Muallim Wezîrê Derveyê rejima Esed ragihand ku mijara Idlibê dê mijara herî sereke be dilotkeya sê alî de di hefteyê vê mehê de di navbera wezîrên derve yên Îran, Tirkiye û Rûsyayê li Tehranê. Wezîrê Derveyê Almanyayê Heiko Maas roja duşemê jî ragihand ku rewş li Idlibê dê mijara wî ya herî sereke be di seredana wî ji bo Tirkiye re ku biryara 5 ta 6 vê mehê ew seredan bêkirin. Mas di kongreyekî rojnamevanî de derbarê şerê Idlibê ji rojnamevanan re got ku ew ê hemî hewlên xwe bidin da ku ew Idlibê dûrî karesateka mirovî bikin ku ew yek dê di seredana wî ji bo Tirkiye de di rojên çarşem û pênşembê de li gel berpirsên pilebilind yên Tirkiye werne guftûgo kirin. Mas herwiha amaje bi wê yekê kir ku Tirkiye welatekî xwedîbandor e şerîkekî serekeya derbarê şerê Idlibê. Halwêsta Tirkiye xwedî qîmet û bandoreka mezin e li ser reftarên Rûsya û rejimê derbarê Idlibê û gotî ku rewş li Idlibê pir metirsîdar e. Çareya leşkerî dê bibe karesatek. Ji aliyekî din ve Wezîrê Dewletê Brîtanyayê bo karûbarên rojhilata navîn Ayster Bert tekez kir ku eger rejima Esed çekên kîmawî di şerê Idlibê de ku xwe jê re amade kiriye li Sûriyê bikar bîne bê bersiv namîne û Brîtanya wekî hevpeymanên xwe helwêsta wê zelal e. Dema got ku dê sizayeke tund derbarê bikaranîna çekên kîmawî careke din li Sûriyê hebe. Bêrt serbar kir ku divê dawiyeke aştiyane bo rewşa Idlibê hebe. Serbarî ku divê dubare avakirina Sûriyê lav hatin li ser bingeha çareya siyasî ya dadwerî pêk were û ew yek ya herî giring e ji welatiyên Sûriyê re. Papayê Vatikan serbar kir û got ku ew bihêviya şer newê kirin û danûstandin û rêkeftin hemî şêweyên diplomatîk di navbera aliyên şer de werne bikaranîn dişûna şer de da ku sivîl rastî karesatekê nebin û rêzgirtin ji mafê mirovan re were kirin.